Di şazdehê Êlûna sala 2022 duyan de polîsên Komara Îslamî ya Îranê keça Kurd Jîna Emînî kuştin. Ev bûyer bû çirûska xwepêşandanên berfereh li Îranê her wiha li seranserî cîhanê ku tundiya li dijî jinan bi çalakiyên cihêreng hate şermezarkirin. Li Rojava çalakvanên jin û rêxistinên wan dibînin ku bi hevbandorbûna jinan careke din rola jinê di pêkanîna şoreş û guhertinê de derxistiye pêş. Ewqase serhildan, şoreşên dinyayê hene ku daxwaza azadiyê, daxwaza mafê xwe dikirin. Di nav wan jî de şoreşên kurdî an jî kurdistanî hebûn. Ama gelek binpê dibûn an jî nedigihan armancê xwe yê temamî. Tiştekî wênî kêm hebû em dikarin bibêjin ew jî rola jin bû. An jî hebûna jin ya fîzîkî û menewî di nava vê şoreşê de. Jina Kurd ev e çend sal in li Rojava û Sûriyê di nava têkoşîneke piralî de ye. Mînaka wê ya herî balkêş ezmûna jinên şervan e ku ji bo xweparastin û li dijî terora DAIŞ'ê têkoşîna wê berdewam dike. Berdevka YPJ'ê bawer dike ku jinên li Îran û Rojhilat bi ezmûna jinên Rojava bandor bûne û serî li hember tundiya rejîma serdest hildane. Şîarek ku ji vir li herêmê me dest pê kir, Jin Jiyana Azadî ev felsefeyê jiyanê ku îroj em bi salan e li ser wê tekoşîna xwe dide meşandin, ji bo azadiyê xwe lêgerînê xwe lêgerînê me hene li ser wê felsefê li Rojhilat û Rojhilatê Kurdistanê û Îranê jî ev tişt tê meşandin. Li tevahî cîhanê jî ev ji bo xwe wek esas wek bingeh dîtin hemû jinan ku li ser wê esasê tekoşîna xwe bidin meşandin. Serîhildana piştî kuştina Jîna Emînî çêbûye civaka Kurd derbas kiriye û bûye sembol ji bo jinên pêkhate û civakên din jî. Şîara Jin Jiyana Azadî Azadî li her deverê hate hildan. Ji milê jinên Rojhilata Navîn, ji milê jinên em bêjin dewletên Ewropî ev tê wateya ku qediya jin qediyeke yek e. Jin li kî dê bê dema rastî şidetê tê, dema rastî tundeyê tê ev tê wateya ku hemû jinên cîhanê rastî vê tundeyê tên. Dirûşma Jin Jiyan Azadî ku nêrîn û têkoşîna jina Kurd nîşan dide, îro ji aliyê bi hezaran jinên cîhanê û bi zimanên cuda tê bilindkirin. Jinên Kurd li Rojava jî dibêjin ku doza Jîna Emînî hêz û moraleke zêde dide wan ku di têkoşîna xwe de berdewam bin. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Bakurê Sûriyê.